Xwişk û birayên berkeftî, amaderbûyên berêz, mêvanên berêz, hûn hemû bi xêr hatin û spasî we dikim ku we derfet bo me şexsen dê we li dar bixîn vê rojê de ku rojeka roja bîreweriyeka zor a ya diltezîn e. Belê berî du sala wek rojeka wek emro kareseteka mezin bi ser gelê me de hat, destê terorîstên DAIŞ. Ema ev ne yekem karesat e, ez hêvîdar im ku axir karesat be ser gelê Kurd. Xwe ger vegerîne me bo dîrokê, dibînîne ve xelekeyeke li zincîreyek karesatê êk du êk û ez venagerîm bo dîrokeka zora dûr bo berî 30-40 salê berî niha. 4500 gundê me wêran kirin. 182,000 jin û zarok û ekserê wan jin û zarok bûn. Emeliyatên Enfala de bê serûşûn kirin. 12,000 xurtên feylî temenê 18 salî heta 30 salî bê serûşûn kirin. 8,000 Barzanî temenê 10 salî û heta 90 salî bê serûşûn kirin. Sertaserê Kurdistanê kîmyabaran kirin û li Helebçeyê xilalê du sê deqîqa de 5980 wan jin û zarok bin bi jehra kîmyayî hem şehîd kirin. Ev ji êke li wan karesat, dirêjepêdana li wan karesat. Ew ne wek bin bes wê li Şengalê bikin. Ew wek bin ew tawana wan li Şengalê encam dayî sertaserê Kurdistanê encam bidin û ew hatibûn hemû Kurdistanê dagir bikin. Ema şukur bo Xwedê, şukur bo pêşmerge û qehreman û zû verageştin û bersînga wan girt û istora wan şikand. Heme yasayên dinyayê de mafê sivîla jin û zarokayê parastîya dişerand. Şeranda serkeftinê te hiç kes nişetê, bes yasaşê tê têne hat kirin. Ya van terorîstên DAIŞ kirî ne li çi yasa de heye, ne li çi dîna de heye û ne li çi mezheba de heye. Berindê her sîfetekî bo wan bê de danan kêm e, çunkî hem wehş in û kafir in û bêdîn in. Wan bêdîniya xwe selimand, miletê me dîndariya xwe selimand. Wan bênamûsiya xwe selimand, miletê me namûsa xwe û namûsdariya xwe selimand. Wextê ew şikestî, miletê me raneda ser û perdê namûsa kesî. Ferqa me wan ev e. Ne wa dîn heye ne namûs, miletê me miletekî dîndar e û namûsdar e. Xwe ez carek we dî jî dibêjim, ew a bi serê xwişk û birayên me yê Êzidî hatî, ew ya bi serê me hemiya hatî. Ew karesat ya me hemiya ye. Û carek we dî jî dibêjim wekî min di roja rizgarkirina Şingalê de gotê, Kiçika Êzidî bû me hîma şerefê ye. Namûs û şerefa gelê Kurdistanê em kiçika Êzidî re dibînin. Bi hindê careka dî bêmî kiçika Êzidî bila serbilind bî û careka dî jî dê bêjim bila bêjîtin ez kiçim kiça Kurdan im kulîlka serê pêşmergan. Elhamdulillah ta niha pitir di 2500 ew ê diketiye destê DAIŞ'a da jin û zarok û zelam û yê tatiye rizgarkirin û înşallah ew ê di wan jî têne rizgarkirin û ew ê di destê wan jî hatiye telefandin şehîd in bêşik. Wes çawa min lê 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 ficiyayî we'd dawe. Min got em Şingalê bi wan nayêlîn li Şingalê rizgar keyn. Wa careka dî ji Wehdedê dem yek posta axa Kurdistanê destê DAIŞ de nake. Xwişk û birayê berêz, karesat karesateka zor a mezin e. Û berî ya piştî ku karesatê rû de du sê roja ez çi cara wê rojê bîr nakim wextê cenabê Bavê Şêx Fûrkiye çend rengînspiyet ê Êzidî hatiye nik min. Rojeka nexweş bû. Zor zora nexweş bû. Û çi cara ji ez rondikê di bavê şêx bîr nakim. Û temen Êzidxane xelas. Min gotî bavê şêx vê axifnê neke. Hingî Êzidxane dê xelas bê ku Kurdistan xelas bê. Tê bawer bike lê min xwîna lê tê wez kin bê ber reng e bêjim heta ez qeter wê mutesir im bes ez yek tişt bi te bêjim dê wede dema we yan dê vê tolê li va tawanbaran vekê yan jî dê serê xwe ser danê elhemdulillah tola hate vekirin merdayetî. Ew nîye ku xurtê di me, gencê di me ez baş şiûra we tê dikim. Ez baş baş tê diyam. Bes divê hûn exlaqê berzî xwe ragirin. Gelê Kurdistanê gelekê bi exlaq e, gelekê bi terbîyet e. Sala 91ê de ew du feyleqê ku Kurdistan wêran kire hemû kefne destê cemawer û pêşmergeyê de yek neferî ji nehate eziyetdan û nehate kuştin. Wê me exlaqê herî nîşî da. Piştî ku Şingalî ji rizgar bûy, dîsa miletê me exlaqê xwe nîşî da. Tola ew nîye tu biçî ew tawana wa kirî em jî wekî wa bikin. Tola ew e kev nebin pê tim bû, kef nebin pê tim bû. Şerekê taze bi, tektîkeka taze bi û rast e çend rojê berayê rojê zorê bi zehmet û bi sext bin ema şikur li Xwedê her zû zû pêşmerge xwe ra geştin û em ê dibînîn ev û elhemdulillah zêdetir li 28 heta 30,000 kîlometrê çargoşe hatine rizgarkirin û hindek şûnê dikêmê dimayî ew jî înşallah dê hêne rizgarkirin. Bavê Şêx bi xêr hatî. Renge zor cara ew axiftin yê hatiye kirin ku kes nema û hemû cî hatine berdan û di şera de zor tişt dihên û rojê de mewqif dihête gorîn. Bes pa û qehremanê di komayê li Çiyayê Şingalê ew pêşmergê di komayê ku li wê rojê nexweş û yê teng de qehremanane dîfa Şêx Şerefeddîn kirî û nehêlayê Tawanbarê DAIŞ û Genewêrê paw kî bin? Paw ew pêşmergê di qehreman nebin? Taban zor cihê teessufeke mezin bi ku muhawile hate kirin sûîstîfade li vê karesatê bête ku karesateke neteweyî bi. Ema her zû zû pêşmerga cewaba heme kesekê dabe. Palkêrê bin ew heta pêşmerge nehatin û rêk venekir û Şingal rizgar nekir bo bo eger ew heme îmkaniyat û ew heme hêz û ew hevî bo rizgar nedikir heta hingî kêrê bin. Wextê ku ez hatê bo vê mentiqê min zor texmînê di xwe kirin. Roja ku Rebîa hatiye rizgarkirin wê rojê Mumkîn e eger pêşmerge berdewam ba geş ba Şingar. Bes hûn bi xwe texmîna xwe bikin. 70 kîlometr pişta te ya emîn nebî. Rojekê du roja piştîngî ew rêk hemû rojê tu dê pêşwaziyê li cenazê di xwe key. Pêşwaziyê li birîndarê dixwe key. Dê çawa tu 70 kîlometra tu dê birey hemiş nehez û dijmin ne me ew îmkaniyet hene ne me ew sîlah heye ku em pê bastîn 70 kîlometra temîn keyn. Bandê min zor texmîna xwe kir hûn mesûlêt me ji hemû kom kirin. Min gotê ev wane zulmeka zor a mezin li me kir. We vekirina rêkê bi tenê kafî niye. Divê em tiştekî we bikeyn bo heta heta Şingarya emîn bî. Pişta Şingarya emîn bî rêka me bo Şingarya vekirî bî. Ew bi du qonaxa me kir. Qonaxa yekem wextê ku li Zimar û Sehrîc û bo Herdan û paşê Rebîe re çûn. Ew bi rêk beroyê hate vekirin û rêka çiya. Bo Şingarê qewil bê em bikeyne eynî wext ge emeliya Mûsil. Wextê ku min dît ya Mûsil hera texîr bû, texîr bû heta ev roj nehatiye kirin. Hingî careke dî me biryar da me wî tê xelas dibe ya Şingarê ji temam keyn. Û hîn bi xwe kes wekî hingû nizanî xelkê Şingarê ka kê Şingar rizgar kir û çawa hate rizgarkirin. 7000 kîlometr çargûşe pişta Şingarê hate paksazîkirin û lêre de min divê ez tekîdê li ser hindê bikim ev careka dî û min zûr cara şeva xifna kirî. Ew ê ku dige Daiş da harûkariya Daiş kirî. Çavsaxî bo Daiş kirî. Her newekî harûkariya Daiş kiribî, çarenivîsa we dê çarenivîsa Daiş'ê bî. Û ew ê ku dest bo namûsa gelê me dirêj kirî, dîsa wellahî heta êkê ji wan ma bîtin û desthelat me hebî em li dû ve nabîn. Ev ne me weye ku ev ziddê pêkhatekî mueyen e. Ne. Ew Kurdê dige Daişa dabî, ew Erebê dige Daişa dabî, ew Tirkmanê dige Daişa dabî ya her qewmiyetek û her layekî ku dige Daişa dabî nisbeta me dijmin e. Ew ê ku ziddê Daişa bî birayê me ye û dostê me ye û hevalê me ye. Bi hindê ev Ferhengê pêkve jiyanê diviya çawa li exlaq û li mêrînî û li xweragiriyê nimûne bin, diviya li mesela pêkve jiyanê jî nimûne bin. Ew ê ku dige DAIŞ'ê da nebî, dostê me ye, birayê me ye. Ew erebê ku dige me da lêre dijîn, birayê me ne û diviya em îhtirama wan bigirîn û dê îhtirama wan jî girîn. Ew ê dige DAIŞ çûyî, dê wekî DAIŞ'ê teamula wan kên. Ji ew dê bi xwe qirarê dan. Dê îxtiyara DAIŞ'ê ken yan dê îxtiyara însaniyetê ken, mirovatiyê ken, îxtiyara miletê ken. Bes riftara me, riftara we divê riftarek bît ya nimûneyî bît. Me 500 şehîd dan. Heta ku rêka Şingarê me vekir û Şingar hate rizgarkirin. Ev şehîde me nedane bo hindê xelkekî dî lariya bi xwîna van şehîda biket yan bê lariya bi meşairê di xelkê Şingarê biket. Ev şehîde me yê dayê bo hindê hink azad bin, hink dê biryara xwe den, hink dê çarenivîsa xwe diyar kin, kesê dî çarenivîsa hingû diyar naket. Û lêre da min divê ez spasiya hevpeymana bikim, spasiya heme û dostêt me bikim yê ku çi nahiya eskerî ve harûkariya me kirî û çi nahiya mirovayetî. Û hêviya me ew e ku jêre wê ve ji pitir bêne pêş harûkariya me bikin bo hindê em Şingarê û dewrûberê Şingarê û vê mentiqê hemî avedan bikeyne ve bi şêweyekê zorê şaristaniyetî, bi şêweyekê zorê nû û pêşniyara min ew e bajêrê Şingarê bimînîtin wekû yadgarek bo bo ecyalê dahatî ji da bizanin çi bi serê miletê me hatiye. Li rex Şingar ji bajêrekê nû bû Şingar bête dirustkirin. Û ez daxwazê ji hikûmeta herêmê dikim û bi tekîd teqsîriyê ji naket ku hewleka cidî bidin bernameyekê rêk û pêk bête danan bo hindê hem mentiqe bête avedankirin hem astê jiyana xelkê ku li mentiqê biçîte ser û jiyaneka bextewer û ya xweşî bi xwe bibene ser. Berî nûke heqîqet hemû wextekê şingar ya muhaserekirî bi, wekû cezîrgehekê bi di nav behrekê de. Ev rû. Ev rast pê dixwestim bêjim Şingar ya rizgar e çunkî me batî yek rêk sê rêk me yê tey bû Şingar. Û pişta Şingarîş emîn bû tasfiye bi careka dî em nahêlîn kesek wê li piştê xencerê li pişt vera li me bide. Ew mentiqe dê ya pakij bît û dê ya emîn bît û kesekê xaîn û xeddar di wê rê de nabîte. Û cihûdî ji dê berdewam bin bo hindê ku ev karesate bête nasîn wekû cênosayîd û hewl berdewam hatiye dan û dê berdewamî ji bîn û me umêdî şahê ku dê geyne netîceyê. Û bi vê munasebatê ji min divê ez îşaretê pindê bidem. Çi ew şehîdêt karesata ku li Şingarê hatiye şehîdkirin û destê terorîsta, çi ew xortêt Feylî, çi ew Barzanî, çi ew 180,000 Enfal, çi ew jin û zarokêt ku bi jehrê xendeqiyayê li Helepçe û ev hemû dibêjine me, eger me bivêt. Cîlê dahatî tûşî karesatê di we ne bineve, tenha rêk ew e em serxwe bîn, em berev serxwebûnê. Wa bi vê munasebetê ji me mubadereyek ya teqdîm kirî bû hemû layenê diyet siyasiyet Kurdistanî. Ez hêvîdar im hemû mesûlane teamulê digevê mubaderê bikin. Bo endê hemû vêk ra me pê xweş e. Min pê xweş e çunkî ve kareke îlaqeya hemû tagekê Kurd ve heye û hemû tagekê Kurdistanî. Pê xweş e hemû vêk ra baş texmîna xwe tê de bikin, mesûlane riftarê bikin. Çunkî me çi rêkê di dîna mane. Me zor muhawele kir. Em şerîk bîn, bira bîn. Ji rê ve ji dê hev bira bîn, dê dost bîn, bes dê cîran bîn. Madem şeraket qebûl niye, cîran bîn, bo wa ji baştir e, bo me ji baştir e. Ema bi xweşî û bi tefahum. Em ê di wezekê de ne me pê çêdibî ew sîlahê me divê em dest bînîn. Ne siyasiyen me pê çêdibî em ew qirarê ku me divê bideyn. Ne iqtisadiyen me pê çêdibî em wekû me divê em biryarê bideyn. Yan lazim e em razî bîn xelkê dîl batî me biryarê bidet, wengî gazinde nehête kirin. Yan lazim e em xwedanê di biryara xwe bin. Xwedanê di biryara xwe bin, mucazefe ji divêtin û curetî ji divêtin û wez hêvîdar im hemû tagehî Kurd hazir bî wê mucazefê biket û ew curetî ji hebît. Eger ne eger ne Wellahî tu ya razî bin ew waqiê ku heyî. Min nevê ez zêdetir wextê we bigirim û we zehmet bidem. Min divê ez careke dî tekîd li ser hindê bikem. Kurdistan welatê me hemiya ye. Heme xelkê di Kurdistanê de yê azad e, çi dîn bo xwe hilbijêrît. Bîr û bawerê siyasî çi hilbijêrît? Xwedê, em heme ebdêt Xwedê ne. Xwedê me hemiya ye. Her kesek çawa Xwedê xwe dinasî azad e. Kesekê heq niye dînê xwe li seyîdî ferz biket. Kesekê ji heq niye bibêjî bes ez ê rast im û xelkê dî hemî xelet e. Em heme ebdêt Xwedê ne. Û em heme ji birayê têkîn û heme ji dê pişt û pena bîn bo yek û du. We amadekarî ji başê têne kirin bo rizgarkirina Mûsil, bo me rizgarkirina Mûsil zor muhîm e bo Herêmê Kurdistanê. We çawa min we'd daye xwişk û birayê xwe yê Êzidî, ez û we'd ji deme xwişk û birayê me yê Mesîhî mentiqê wan ji dî bo wan rizgar keyin û ew dê xwedanê qesa xwe bin. Careka dî zor zor spas bo hemiya û hezar hezar silav bo giyanê û hemû şehîda û înşallah dê her serkeftî bin û dilniyaj bin musteqbel bo hingo ye. Ew rojê tarî û ew xeterê ku heyî înşallah temam bin. Zor zor spas.